xweş bi hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin, di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Msewir im dest pê dibe. Careke din dembaş. Mijara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa Komara yan Cemhûriya Kurdistana Mihabadê bikin. Bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê komarê şoreşê wergirin. Mihabad dengekî mezin e, Qadî Mihemed gelekî ew serokê vê komarê Qadî Mihemed bû. Ka em ê binerin bê çîroka ew dîroka vê komarê çî, vê cemhûriyê çî. Cemhûrî jî em bêjin kurdî, cemawer, kurdî, cemhûrî bi kurdî xel ewidî elimî ser cemhûriyê. Cemhûriya Kurdistanê li Mihabad kengî ava bû, çilo çêbû. Ew di sala 1946 de hat avakirin. Bes em ê bên Qadî Mihemed kî? Qadî Mihemed li Mihabadê çêbû. Qadî Mihemed serokê komarê, serokê cemhûriyê bû. Anî em li binerin bê çawa bû serokê cemhûriyê. Qiyada wî ev cemhûriye hat avakirin. Qazî Mihemed, Qadî bi erebî dibêjin qad, em bi kurdî em dibêjin Qazî yanî Qadî Mihemed. Di sala 1901 de ji dayik bûyê ji bi bajarê Mihabadê. Û ew yanî di Mihabadê de ew xuyayî bûn wan îdare dikir mala Qazî Mihabad gelekî xelkê hej wan dikir. Zilamin welatparêz bûn, zilamin netewparêz bûn, zilamin bexlaq bûn, zilamin heqanî bûn, nav xelkê çi problem çêdibûn wana diçû çareser dikir. Ti carî ji miletê xwe hez dikirin, ti carî miletê xwe wilo dev jê bernedidan. Gelekî li miletê xwe miqate bûn û hetanî li ser miletê xwe em ê binerin çilo hat îdamkirin, hat bidarvekirin û dev ji qediya miletê xwe berneda. Qadî Mihemed navekî giran e û Şoreşa Mihabadê, Cemhûriya Mihabadê navekî giran e di dîroka Kurda de. Gerek e em giş pê zanibin Ev cemhûrî çi çawa avê bû, ava bû çiro xwîna xwe dan Kurda di ber vê cemhûriyê de çiro Qadî Mihemed û xelkên wî, merivên wî, Kurdên wî xwîna xwe di ber vê cemhûriyê de dan. Di ber vê di ber Cemhûriya Mihabatê. Navê bû Cemhûriya Mihabatê nû paytexta wê Mihabad bû. Mihabad jî bajarek li Kurdistana Rojhilat e. Kurdistana Îranê. Mihabad. Ev cemhûrî çêbû li Kurdistana Rojhilat, Kurdistana Kurda. Wê demê piştî şerê, piştî cenga cîhanê a didwa, Îranê hat pehrkirin li dewletê kolonyal. Brîtanya ket Îranê, dagir kir qismek, Yekîtiya Sovyet ket qismekî dagir kir. Di wê navê de, Mihabad û bajarên Kurda man bê dagirkirin. Yanî em karin bên nêzîkî serbixwebûnê bû ama ne serbixwebûn kesî hîn neketibûnê bes Sovyet vê dawiyê wan hinkî himand parast ev cê Kurda gotin em ê Kurda biparêzin û Kurd jî ni mafê wan heye hukmê zatî rêveberiya xweser ji xwe re çêkin. Hukmê zatî ji wan re hebe, Îttihad Sovyetî dema wan kir a Kurda. Li beriya şoreş çêbibe, Kurda çi çêkir? Dîk valabûnek heye, divê em ji xwe re tiştekî bikin. Çûn komelak çêkirin, cemîyak çêkirin. Navê Komela Jiyanî Jiyanî Wê Kurdistan, Komela Jiyanî Wê Kurdistan. Bi erebî Cemîyet Be'th Kurdistan. Ev komele çêkirin, got em ê di riya vê komelê, komelê rê yanî wek hizbê negiya nagiyayî asta hizbê, komeleyê Kurda xwe lê girt. Kî jî tevlê bû? Qadî Mihemed, Qazî Mihemed tevlê bû. Qazî Mihemed tev vê komelê bû, wî jî dît got di riya vê komelê re em ê Kurda li xwe bidin hev û em ê dawa doza mafê xwe bikin. Û gotin, di wê baweriyê de bûn, di wê hêviyê de bûn ku bi ser kevin û miletê Kurd ji bin destê Îranê derxin. Hukamê Îranê ê zalim. Piştre li çemê li cem çemê Sablax Îranê rûniştin 12 kes li wê de rûniştin Kurd biryar dan ku hizbekê çêkin navê kirin ew partiyekê çêkin Partiya Demokrat a Kurdistanî Erebî dibêr Hizb Demokratî li Kurdistanî beşa Îranê. Di wir de çêkirin serokatiya Qazî Mihemed. Qazî Mihemed bû serokê wê partiyê. Got partî bêtir wê resmîtir e, bêtir xelk îtirafê pê dikin, bêtir birêxistinkirîtir e. Îzan komele kirin partî, Partiya Demokrat a Kurdistanê. Di vê demê de hikûmeta Şahê Îranê Rîda Behlewî. Rîda Behlewî rûnedişt, bi xwe dilîst. Cenga cîhanê hîn li dar e, xelas bûyî ne xelas bûyî, çawa nebûyî nebûyî, elana xwe kiribû, ez hevalê Elmanya me. Ez destê Elmanya digirim. Ez dijî Îngilîz û Amerîka û Sovyet im. Di vir de ji xwe re xera kir vîna. Çawa kir? Nikarîbû xwendina wî siyasetê re ne zeîf bû. Ez zeîf bû, nikarîbû giha encamekê wê kî bi ser keve. Ew wîna digot Elmanya bi ser keve, ez ê van ecwarê dora xwe, erdê dora xwe, dewletê dora xwe ez ê gişa dagir bikim. Ez ê jî têxim bin destê xwe de wê Elmanya vêna bide min, ez ê Îrana mezin çêkim. Îrana mezintirîn, Îranê Kubra ez ê çêkim. Bes xwendina wî ji siyasetê re, ji misteqbel re gelekî zeîf bû. Nizanîbû Elmanya bişkê, gerek ji wilo zanetir ba. Brîtanya û me got Sovyet di wir de bûn. Rabû Brîtanya û Sovyet enzar danê, got tê dev ji hukm berd û têre te bi ku der têre. Tê ji me re nabû wa illa em ê bên, em ê bi zor bistînin. Rabû em ê bi zor Îranê bi te bavêjin em ê bi zor bistînin. Çawa kir nikarîbû berxwedan bikira. Tenazul kir ji kurê xwe re, ji kurê xwe re Mihemed Rîda, Mihemed Rîza Behlewî. Mihemed Rîza Behlewî ji kurê xwe re tenazul kir ê gima hetanî şoreşa Xumeynî çêbû sala 1979 Xumeynî berdayê, reviya ji ber Xumeynî. Çû Misirê, kesî ew nedihewand Misirê, ew hewand bi qey li wê de jî mir. Yanî di li Misirê jî xîlafatên mezin ketibûn orta wî û hevjîna wî, orta wî zarok wî, yanî ji hevjîna xwe re tim digot pev diketin. Giş megrûdiya te li me qewimî. Giş ne tu nehis bû. Tu tu rûyekî nehis bû tu li hat cem me, saeta me te anî, şoreş me çêbû. A dijî digona tu jî nezan bû. Tu ne tiştekî siyasetê nezan bû, tu jî zeîf bû û lol te hat. Van gava Kurda dît Qadî Mihemed herekê dike wê tiştekî bike ji Kurda re cemhûriyekê ava bike çi dike hukmê zatî yê eşîrê Kurda ênên Kurda gişa exlebê wan ê wilo welatparêz bûn geleka xwe li Qazî Mihemed girt. Hatin Mihabatê û gotin em bi te re û heta mirinê em ê vê komarê vê bibin serî, vê cumhuriyê bibin serî. Di vir de Qadî Mihemed xwe da hev. Yanî di mentîqa xwe de bû wek himan yanî teqrîben nîv serketî, nîv misteqil. Wilo jî çênabû Qadî Mihemed dûr dinerî. Got em tenê bi xwe nikarin komarekê çêkin. Divê elaqatê me bi Sovyet hebe. Sovyet bin çengê me de cem me ye û wa ji me re dibêje em ê alî wekin û ji xwe re tiştekî bikin. Em ê hukmê zadî di bin destê Azerbaycana Sovyetî de em ê bistînin. Merhela ewil, qonaxa ewil divê em alîkariyê bi Komara Azerbaycanê re bikin a Sovyet bû ê çaxê. Bakirov serokê reîsê Hizbê Şuî. Serokê Hizba Komunîst di wir de di Azerbaycanê de Bakirov bû. Bakirov yanî wek reîsê cemhûriyê bû. Di vir de tifiqîn bi Bakirov re. Got em ê hikûmekî ji xwe re çêkin. Em ê jî bin destê xelkê derkevin alî mekin ya xî hûn dibêjin em bi Serxwebûna hemû mileta re ne, bi hemû gela re ne. Em jî gelek in bindest in, alî mekin, Baqîrov got nexeme. Wê Yekîtiya Sovyet di riya min re wê alî we bike heta hûn bi ser kevin. Hetanî nû Qazî Mihemed ji ber wilo ziyaretek ji xwe re çêkir, serdanek ji xwe re çêkir ji Azerbaycan re sala 1945 ziyareta di dua çû çû ma çû Bako. Bako paytexta Azerbaycan bû. Li wê de karîbû Bakirov re xêrî Bakir Cafer Pişwarî reîsê hikûmetê Bişwarî re rûnişta karîbû tîfaqîn danyana gotin hûn ê çeka bidin me sîleh yanî. Û hûn ê em ê bişuxulin ji Kurdan re xwe wilo raketî nahêlin. Hûn ê matbaa bidin me, em ê govara derxin, em ê rojnama derxin, em ê deftera çêkin, em ê dibistana çêkin, em ê zarokê xwe xwendin bidin çi mustelzematê hev ji medresa re hûn ê ji me re bişînin, hûn ê matbaakê jî bişînin, hûn ê çek û sîleh jî ji me re bişînin. Got xem nakin. Şandin ji wan re tiştin. Matbaa şandin, defter şandin, gelek şandin. Hetanî wan jî çi kir? Komelak çêkirin. Mişterek di orta Azerbaycan û Kurda de komelak çêkirin. Kî di riya kê re Konsilê Sovyetî Haşîmov di riya Haşîmov re çêkirin sala 1945 Komelak mişterek çêkirin ji bo tensîqê bi hev dûr bikin. Ev Partiya Demokrat em ê ana bîn dîsa bê ka çi Partiya Demokrat ji xwe rêziknamak çêkir, bernamak çêkir. Yek ji bernameyên giring em ê bêjin bi danîne ev Partiya Demokratê Kurdistan wê Wê helwest bike, wê bihawilîne giin û yekîtiya Kurda çêke, yekîtiyê di orta gelan de çêke. Yekîtiyê di orda Sovyet, di ortaya Armenya û Aşûriya de em ê yekîtiyê çêkin, wê qenc bêtir wê Yekîtiya Sovyet alî meke li in û em ê birateya gelan çêkin. Em ne kesên unsurî ne. Em nehatin wek ana jên pêva dikin. Em nehatin dewletê ji Kurda tenê re çêkin, ew miletê dil kêleka me bimînin wilo ne xwedî tiştek. Em wijdanê me jî qebûl nake. Em Kurd kesên însanî ne. Çilo em ji xwe re dixwazin, em ji gelê dora xwe jî dixwazin. Hûn ê alî mekin em ê mafê van gela jî wek ê me wê hebe, em ê biratî di wê komarê de em ê komara Mahabad em ê bijîn. Biratî heqê me wek hev, mafê me wek hev. Yanî vê komarê em ê ana bêjin bê çi kir ji Kurdan û çi nekir ji jinê re çi kir. Gava wilo tifiqî Qazî Mihemed hate malê, bihîstin milet ev tişt çêkirin, tifaq kirine, nema ji keşî tirsiyan milet xwedî bi serketî. Milet êrîş kir Daîra a Edil. Daîra Edil ew ê wê de hukm dikir. Daîra Edil, saziya Edil hebû li Îranê ew wê de ew hukm destê wê de bû. Elema Îranê ser daxistin gel û elema Kurdistanê hildan û bangkirin û qîriqîr û şîarat yanî Davêtin ev gelekî ev şiarat digotin Bijî Kurdistan, Kurdistana me yê ji îro pê ve kes nikare me bide erdê û em jî bûn wek xelkê û dilîlandin jina û gelekî tişkî xweş çêbû. Di wê navê de Qazî Mihemed jî hat hazir bû. Te garî bigota wek kurmanc dibêjin dê were dê xwe avêt. Qazî Mihemed hat Ji çepka, ji durişma, ji lîrilîrê, ji tivinga berdan. Hema ecêb çêbûn. Hêrzê Kurda rabûn nema Kurda got em nema rûdinên. Kurda got em ebed nema rûdinên. Di vir de yekî Kurd yekî Kurd ji kêfa re ha got erdê min û malê min giş ji felehînan re. Ev selqa Kurdistanê. Em ê ana navî bêjin. Di saha di gastîna çar çira de Qazî Mihemed daket ser dikê çar çira. Gastînek li Mehabadê dibê gastîna ew saha çar çira. Di wir de Qazî Mihemed xîtabek da. Xîtabek da çi got? Di çar çira de Îlana Cemhûriya Kurdistana Mahabatê kir. Rehmetiyê Mele Berzanî jî hazir bû. Ew jî li pêşiya mineseyê bû. Ew jî şoreşgerê xwe birbûn wê de, ew jî alî wan kir. Qazî Mihemed bi ser ket di wir de. Xelkê gelekî xwe da pêşê ev girgirê Kurda, serokê êla giş hatin. Dîtin zarokê wan jî matbaa çêbû, kovarek derxistin navê Kurdistan. Kovara Kurdistan derxistin, kovara Helale derxistin. Helale hevjîna Qadî Mihemed derxist, micelle Helale. Helale çi ye? Guleke di biharî diçêdibû li Kurdistanê, navê Helale ye. Ew hevjîna Qazî Mihemed navê wê Mîna Xanim, Mîna Qazî. Mîna Qazî wê ew micelle derxist, gelekî komelê jina çêkirin, jin dan hev, jin ji wan re diştexilî û jin gelekî hiştin têgiştî bibin. Jinê Kurda wek bi erebî dê tewîye jî wan re çêkir. Mîna Xanim gelekî jêhatî bû. Di sê zimana zanîbû. Gelekî xurt bû, gelekî siyasî di siyasetê de xurt bû, gelekî rewşenbîr bû. Ew êna jin bi ser xistin di komeleyê de. Ne hema dû re dest bi jinê kirin piştî komelê û ka wer diçî û ka wer sazî kêşek. Ew êna kir ki jin jî bi şoreşê re bi ser kevin. Hingî zane bû. Jina jê hez dikir. Xelkê gişa ji mîna Qazî hez kir. Ew jî di wê ji Mokiryan bû. Di bajarê Mokiryanê bû. Şoreşa Mewlû meşiya elemek çêkirin. Yanî gel di şara, di kolana dimeşiya, ger hat saha çar çira ji dengê tifing me got gelkî tiştekî ecêb xweş çêbû. Rabû fikirî got em ê alekê ji xwe re çêkin. Ala me tune. Got alek pêşinyar kirin. Got bera sê reng bin. Spî, kesk, sor. Di rok di nav de, di rokê de çikilandiye rîşek, rîş yanî qelem, ev perikêk pê berê dinivîsandin, rîşek di nav de, ana belkî hatibû guhertin, rîşek kirinê, ev rîş yanî em li rewşenbîriyê û ilm digerin, zanyariyê digerin. Ev Kurdistan li vê jî digerin, ev yek jî a spî ji bo Ji bo a zer rok ji bo wilo yê. Yanî ev lownê zer ne ne muxtereh bû di van hersîka de efsanewî vê dawiyê rok îdafe kirin got em tim kurd em û rok dost in. Yanî ana mero bêj çima kurd dostê rokê ne va cem me ez bêjim. Çiyayê kurdan zivistanê reş e, guvguva û hewê yê teba tê de hene. Qata terîq hene yek tirse, gava gidbi şev ditirsiyan xelk, diketin hundirê xwe nema bi riya didimeşiyan. Gava girok derdiket, bêhna kurda derdiket, çiyayê wan kulîlk bûn û giya bûn û dar û şînkayî bûn nema bi ro netirsiyan, bi ro bêhna wan bi ne quta tiriq hebûn, qata terîq hebûn û ne kesî êrîşî kesî dikir, rokê eman dida wan, ji ber wilo gelekî rok cem wan pîroz bû. A rok jî taban sembola azadiyê ye. Rokirinê ana jî rokeyê di alema Kurdistana Başûr de sembola azadiyê bû. Rok jî wek kilîlekê simbil li dorê bûn. A wilo kilîlek ew jî simbil sembola xêr û danê bû. Xêr û danê ew simbil yanî wek erebî dê remz el xeyr wel ata rû danê bû. Di vir de ala xwe çê kirin. Gelekî ji ala xwe hez dikirin. Me got ew ê ge erdê xwe da felehîna Ezîz Xan Beg bû. Ezîz Xan Begzade ji hingî welatparêz bû. Hema got tiştek ji dinyê ji vir ne lazim e ji Kurdistanê pê ve. Erdê min giş malê min ez ê biwezînim ji felah û feqîran û wezean belav kir. A welatparêzkî mezin bû Ezîz. Çi kirin dû re? Hatin wezaret şekilandin. Wezaret şekilandin. Got em ê wezareta Kurdî çêkin. Wezaretek şekilandin bi serokatiya Qazî Mihemed bi vî şiklê rengê em bêjin. Serokwezîr Hacî Şêx Babazade Hacî Şêx Babazade serokê wezîra bû. Ebdurrehman Îlxanzade wezîrê derve bû. Mihemed Hesên Seyfî Qadî, Qazî, wezîrê berevaniyê bû. Wezîrê dîfa. Mihemed Emîn Meînî wezîrê hundirîn bû, daxiliyê. Hacî Mistefa Dawûdî wezîrê ticaretê bû. Mîrza Xelîl Xisrewî wezîrê kar bû, wezîrê emel. Mîrza Ehmed Îlahî wezîrê aboriyê bû, îqtisad. Menaf Kerîmî wezîrê perwerdê bû, ê xwendinê, telîm bû. Kerîm Ehmediyan wezîrê berîd û berq û hatif bû, telefon û berîd û brûsk. Ew wezîr. Îsmaîl Îlxanzade wesîrê ê riya bû, ê guhestinê bû, neql, muwaselat bû. Mela Hisên Mecdî wezîrê edaletê, wezîrê edl bû. Ê mehkema ma mehka bû. Mihemed Welîzade wezîrê çandiniyê bû, zîraa. Bi vî şiklî em karin bêjin wezaret hat şekilandin, wezareta xwe xweşik şekilandin her yek nas kir bê çi jêr lazim e. Bi rastî ev wezaretaya yanî yek lê ecêmayî dimîne çawa bi cidiyet rahiştin karê xwe. Her kes û ji aliyê xwe di wezareta xwe pêş dibir. Yanî ev di nîşankê didime ku nû Kurd gi têkevin ser dewletek wan, rêvebiriyek wan çi çê bibe wê gelekî bi pêş dibin bes bi şert dîmoqratiyet hebe. Dîmoqratiyet tune bi vîna merivikê xwe anî kir wezîr û ê din za çi dîmoqratiyet vîna bi dîmoqratiyet evana bi şêwra milet hatine. Yana wê milet qebûl nekira. Şêwir hatine. Heke întîxabatê wilo bi sindoqa jî çênebin, milet giş razî bû jer. Em ê binerin di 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 vê komarê, vê cemhûriyê pir dûm nekir. 11 meha tenê dûm kir. Cemhûriya Kurdistana Mihabat 11 meha sernigê xwe ma. Piştî 11 meha çi bû? Piştî 11 meha herb herb xerab bû. Ev Sovyet kişiya. Kişiya çû got dama xwe ji komarê qut kir. Û ev Cafer Pîşwarî jî zilamekî neqenc bû. Ji Kurdan re neqenc bû. Yanî unsuriyetek hinek pê re hebû. Ji alî Kurdan re. Nedixwest Kurd bibin tiştek. Di tenîşta Azerbaycanê de, di nav Azerbaycanê de nedixwest Kurd bibin hukmê zatî jî. Ew wî jî lîst. Aqilê Sovyetê lîst. Di vir de Sovyet çima kişiya? Hinek di tişta dibêjin. Hinek dibêjin Îraniya gotin bikiş em ê bi petrolê tenqîb ti lêkolîna petrolê em ê bidin te. Di vê mentiqê gişî de vekiş. Ez dibêjim ne ev tenê bû. Sovyet hinkî mebdeî bû welakin mebdeê xwe xalifand hinkî. Welakin ne ji bo vê tenê çû. Amerîka û Brîtanya inzar danê. Inzar dan Sovyet got tu dernekevî û şerekî din çêbibe. Em qebûl nakin tu di Îranê dibe, ev cê me ye. Cê em destê xwe deynin ser cê me ye. Wek bi erebî dibêjin menatiq nifûz. Nifûza me li vê de ye. Tu di vir de ji te rabe. Tê derkeve muhletek danê. Tu dernekeve em hesabê xwe şer bik. Wê çaxê jî Yekîtiya Sovyet lawaz bû. Neh şer derketibû. Ew cêşa xurt, ew ew sîlah û çekê xurt nemabûn, giş demirî bû, hindik mabûn. Nikarîbû himber Amerîka û Brîtanya bisekine. Niha got ez ê derkevim, ez ê biserim jî û heke Îranê jî da min lêkolînê li petrolê bikim hîn çêtir. Bi vî ser vî tiştî derket. Yanî ev jî Kurd aciz kirin. Gerek newlo ba, gerek eleqel te nikariban ez ê tifaqê wan deynim. Exî ev Kurdana şertek me heye, hûn jî hukmê zatê ji wan re biheqîqînin. Hukmê zatî tenê di bin sîka Cemhûriya Îranê de û ella xwe megirtine, em xwedî mebde in, wê etbê li me bikin, wê xelk giş wê wê me ne rexne bikin. Tiştekî ez dixwazim bidim wan û ella karîbûn kê xwe giş bikira Sovyet. Ewa ella ez zû bi zû dernakevim. Karîbû bigota ev tiştaya wê Amerîka û Îngilîz jî şer nedigeriyan heqeşî. Ew jî lawaz bûbûn, ne şer derketibûn. Ew jî perîşan bûbûn. Wê tiştên qebûl bikirina. Lê negot. Çû çima negot? Eva rexnak li ser. Leşkerê Îranê di vir de 13 kanûna yekî, 13 kanûna ewil sala 1040 û sala 1946 a de êrîşî Kurda kir. Ji Qadî Mihemed re got em ê te teslîm nebe em ê bên em va hatin. 13 meha kanûna ewil cêşa Îranê ket bajarekî Kurda jêr digot Zincan dagir kir. Zincan ji Kurda stendin. Di vir de Kurd hinkî hesab kirin. Ino cêşa Îranê xwe hazir kirî ji wê çaxê di xwe amade dikir. Sovyet çû, Îngilîz û Amerîka jî me nahebînin. Ew jî ji me re dibêjin rûnên dey nekin. Em ê çi em şer bikin jî Qazî Mihemed şer nekir. Berxwedan nekir ebeden. Jê pirs kirin got te çima berxwedan nekir? Got ez berxwedanê bikim ez ê miletê xwe telafê xim. Miletê min wê li ber niga here. Na bera em teslîm bin, bera miletê min salim bibîne û ne bi şer em teslîm bibin. Wê me teslîm bikin. Hêza me nagê a Îranê û Amerîka û Îngilîz dû de ne û çeka didin wê û jêr dişînin. Ez şer nakim. Şer nekir. Çû gundekî li wê de navê Koy Tepe bû li wê de rûnişt. Rabû şandin jêr Îraniya got were ka were em ê bi hevdû rûnên. Wilo êlek ew leşkerek êlan Yanî Cêş el Qebail çêkiribû Îranê bi serkêşiya Eqîd Xefarî, ritbayê Eqîd bû. Xefarî ew êl dan dû xwe û meşiya çû ket Kurdistanê. Ket Mihabadê de bê berxwedan. Di wir de Qazî Mihemed birin wê çi bike ji Kuwêt tepe birin. Birin Birin mehkemê. Got em ê te mehkeme bikin bê ka çî me cem te heye. Te heqeşî, te em wilo gêjo mêjo kirin, te wilo sergêjî li me çêkir, te dinya serê me xera kir. Em ê te teslîmî mehkemê bikin çi di hukmê te dibibire. Qazî Mihemed hinkî bi qedir bû di Îranê gişî de nedixwestin rasterast bêjin me wî kuşt. Em me Nekeve hestê wan di kuştin ille mehkeme, qanûn. Got qanûn heye li cem me, em te wilo nakujin, em te efû nakin wilo. Mehkemê çi birrî? A hal ew hal e mehkeman jî wek bi erebî sûrî bû, suwerî bû yanî berê telîmat dabûn mehkemê, gotin wî mehkeme bikin, gotin çawa bikin, bes ema dawî tê îdamê lê birre. Cêr gelek şitacê Qadî Mihemed çêbûn, dema me qesî tine. Qadî Mihemed jêr dadmend. Jê re got çima wilo kir, te çima ev belbele çêkir, te çima ev şer helak hiştê nebû. Got ez berevaniya miletê xwe dikim û miletê min bindest e û ez misteed im ez xwîna xwe di ber miletê xwe bidim û ez ne poşman im û me'lesef neçû serî, min ê bibira serî, em jî wek we ne, hûn jî wek me ne. Çima hûn ê serdest bin ê em ê bin destê we de bin. Qadî Qazî Mihemed mehkemê piştî çend roja hukmê darvekirinê lê pirî, îdam. Ew û Seyfî Qazî, hinek bê Seyfî Qazî bila ya pî hinek bê birî wî. Seyfî Qazî me dît serokê bere wezîrê berevaniyê bû û birayê wînî di Sedrî Qazî ew jî hukmê îdamê lê birî darezandinê di roja 31ê Adarê sala 1946 a de li Gastîna Çarçira bi dar vekirin. Hersî û dûra vê dawê kesên dî jî anîn bi dar vekirin. Hersî egîd, hersî mêrxweş, herzî mêrxas, herzî welatparêz gi Kurd wan ti carî ji bîra nakin, heta dinya hebe em ji wan ji bîra nakin. Li Gastîna Çarçira zulm ew bi dar vekirin, dixwestin Kurda ji binî vimrînin lê Kurd na Qazî Mihemed got, Hûn me edam bikin wê Kurdê me, zarokê me rabin wê himber we rabin Kurd rûnanên. Kurd ti carî me ji bîra nakin û Kurd rûnanên. Kurd mafê xwe ji kesî re bernadin. Mezlûm in. Hûn tadeyê li Kurdan dikin kes tadeyê Kurd tadeyê qebûl nake ser xwe. Hezar carî tu wan edam bikin wê bi ezarê wan rabin. Divê hûn vê zanibin gin û bi edama me Kurd naşkên. Û bi rastî jî neşikestin ana berxwedan heye. Û wê berxwedan bi ser keve jî wê şahê ew wê wê nîzama mela wê here ew melana bi şiklekî ne tebîî hatine mele ne û zilmê dikin tu zilmê dikin wî bibe şirîbê tu întîha bibe aneka jî wa dirin. Em yekî ser mîna qazî kurtayî bêjin mîna xanim hevjîna Qazî Mihemed Di sala 1980 de Mokiryanê çêbû. 1980 de çêbû. Micelak derxist wek me got helal e wê derxist jin ji wan re pirtûk danîn, ji wan re diştexilî jin bi ser xistin. Têgihiştina jinê çêkir, we'ya jinê çêkir gelekî. Di demeke kin de jina gişa xwe lê girt û gişa jî fikrak bilind ket serê wan de. Sala gava dema Xumeynî de Xumeynî ew girtin. Mîna xanim girtin û emrê wê 70 sal bû kirin zindanê de. Lê gelkî tê nema derxistin çû Swêd. Li Swêd çavê wê kwîr bû. Kwîr bû, zelûl bû, çavê nema didît gelkî we li wê de wefat kir sala 1998 li Swêd wefat kir. Mîna xanim rehma Xwedê lê be. Heft keçikê wê hebûn. Lawkî wê tenê hebû navê Elî Qazî bû. Elî Qazî kî bû? Elî Qazî jî partîk çêkiribû, Partiya Azadiya Kurdistan, ew serokê wê bû. Lê Qazî ew jî çû Bonn, Elmanya. Çû wê de gava şoreş elan bû a Cemhûriya Kurdistana Mahabadê gava elan kir bavê wî emrî di sala emrî wî 13 sal bû. Sala 1933 ji dayik bûye. Emrî wî 13 sal bû. Çar zarokî hebûn. Yanî ew jî li Bonê di dehê meha Temmûzê de sala 2022 de wefat kir. Emrî wî gava wefat kir çi qeyse bû? 89 sal. Ew jî rehma Xwedê lê be. Elî Qazî gelekî welatparêz bû. Berê guhdar û bînerên xweşewîst bi vî awayî em giştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din, şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.